Yekemîn li vê çapxaneyê pirtûka a Memo Zîn çap kiriye. Xwediyê wê na û kiryarê tiraz dibêje bijî te re.